موش باجارێکی باکوورê Kurdistanê ye. Bingeha dîrokî ya bajêr li quntarên Bakur Rojhilatê Çiyayê Çawiş û li derdora Kelehê hatiye avakirin. Li ser gelek avahiyên dîrokî mirov dikare rastî şopên eşîra roşkiyan bê. Bajar li herêma Serhedê ye ku di quntara deşta Mûşê de hatiye avakirin. Bi lale û tiriyên xwe bêtir tê nasîn. Tutûna wê jî gelek navdar e. Çemên girîng yên bajêr çemên Murad û Karasuyê ne. Golên sereke yên bajêr Xaçlî, Xamirpêta mezin û a piçûk Gola Qazê ne. Dengbêjî li vî bajarî gelek girîng e. Gelek dengbêjên bi nav û deng li vê herêmê hatine perwerdekirin û stranên xwe gihandine roja me. Nüfusa Mûşê derdorê 420,000 ye. Bi tevahî 5 navçeyê Mûşê hene. Mûşî bêtir bi ajalvanî û ziraetê xwexwedî dikin. Çûme Mûşê, hatme ji Mûşê, Mûşa li hewşê, seriya hezo me bi dar e. Sed qeyter deve hatin, serbar binbar henare. Hemû dane qelenê vê bûkê, hê jî devê wê xware. Hevalê ogirênê ja mêvanên ezîz, temaşevanên dilovan. Berî her tiştî dîsa hûn hemî bi ser çav û seran ratin, hûn bi xêr hatin ber ekranê me, hûn bi xêr hatin ekranên Kurd Shopê, hûn bi xêr hatin bernameya Gera Welat. Bernameya Gera Welat îro li Mûşê ye, li navenda Serhedê. Werin meydanê. Abo qewet be, bereket be. Were, were, em ketin kana Xwedê. Roja we bixêr. Merhaba, qewet be. Serçayê, xêrat. Navê te bixêr? Qasım. Kekî Qasım tu çawa baş. Sağ ol, spas, sağ ol. Keko çi qas fêkiye. Vê herêmê hene te hemiya hişkiriye li virê difiroşî. Mecbur ji bo xizmetê xelkê me kaçak. Hişkiriye, saada te xweş me. Selam. Tu çi dikî keko li vê derê, tu çi vana dikarî ji me re bêjî kîjan çinek van basa van fêkiyê xwe bikî. Tabii, em li vira çi dikin, em li vira qeysiyê xwe, sêvê xwe, hermiyê xwe, ama çi me eşk kiriye, Xwedê daye çi daye me em eşkin di xelkê xwe. Saada te xweş be, karî hîç çawa ye. Valla îşinek kêm ana. Wa. Ji bo navê piyasê xirabûna wî em nikarin bisînin. Em bu bistînî jî nikarin bifroşin. Me firot jan nikarin dayînin cî. Hinek sıkıntı ye. Û van tiştan ji gundiyan dikirin bêtir. Tabii hemî Ay, saat temamen xweş. gund. Yer yani hem yerli mal hem üretima gunda hem jî organik em sabê. Aha, guz ê Mûşê ne sêv, wan tiş mistadine piranî ê aliyê we ne, van gund me dê van deran ne wisa. İkeş ama yani Muşi, Malatya, Elazığ, Diyarbakır. Ê derdorê herêma me ne. E. Saeta te xweş be. Eyvallah. Qewet beştera tiştekî dixwazim hîn bikim. Kerem ki. Müşteriyê te yî ku tên, ew însanê ku tên virê dan û stendinê dikin. Têkiliyê we bi kîjan zimanî ye? %5 em bêjin wisa Kurmancî û Tirkî. Nava heve. Lê bêtir müşteriyê te Kurdin, müşteriyê Kurd ku tên bi Tirkî daxivin gelo? Tabii. Wa. Eyvallah. Ev tiştekî ne baş heyran. Yani Tabii. zimanê bazarê bikin zimanê Kurdî. Süsücümeye. Süsücümeye. Anazarı gedime jiyenin em malda Tirkî %30. Ya müjülmüyor. Ana müjüldan hemen jî. Mesela anacı müjüldübüm. İlla Tirkî te de heye. yani heye. Çünkü asimilet be. Malda kısakırname hendik ya. Mektebe de müjüldan öpüre. Gedip şu vakti usamazım ve hinkırna henek zahmet. Tu rastî bêjî. Tiştekî bêjim ji kekê xwe re. Li mektebê Tirkiye, li bazarê Tirkiye, li çûndin hatinin damazarî kuşxoret lêzin Tirkiye. Qet nebe em di malê de bi wan re bi Kurdî xeber din. Ne wisa? Ne evle mi bu? Sücime. Erê wala. Sücime. Gele zamanı meri zamanı diyaxı. Wî zimanê Nana qet nakadîne. kesinlikle. Biraz seri merif here. Asimle neke %100. Yani hava istisnasız hava. Saeta te xweş be. Eyvallah, Qewet be bereket beştera. Serçayên. Heval no sedemekî wê ku hûn werin Mûşê dîsa heye. Çi qas fêkiyên vê herêmê hene hemûyan hişk dikin werin zivistanê bigirin û bixwin. Ev sedemekî pir muhîm e. Werin meydanê. Gera me el Mûşê berdewam e heval no.
هەڤالنۆ گەڕامەیە لە موشێ بەردەوامە ئەم نەها لە دەریێ ئەسنافێکی دخن لێ نەتەنێ ئەسنافیاوی هەیە بڕاستی خەباتی ویە هونەریژی هەنە بخوا وێنەکێشە هنەرا وێنەیەژی دکە ئەم بچن سەلامێک بدن ئاپێ ئادەم کاوەرە وەرن وەرن ڕۆژاتە بخێر ئاپۆ تو باشی باشم پنچان سپاس بکەم کەرەم کەچ کەرەم ئاپە تو باشی ئاپۆ سپاس بکەم ئاپۆ پێشە خوازم دو سێ پەیوان te binasın ez ji Mûşê me ji gundê Qişirtexê hatim dunyayê piştî zaroktiya xwe da min merak kir tiştê wiha balkêşa min tiştê elektronî û teknîka teze û fotoğraf zaroktiya da min da jî hebû piştî wek çûme eskeriyê min fotoğraf kişand piştî ku ji eskeriyê hatim îşê xwe çêkir îşê xwe ticarî aborî ser elektronîkê çêkir û piştî bi wî rajî aynen karê xwe ticarî karê xwe ticarî û piştî wî min ber karê ticarî min wî karê xwe mina hobî min dest pê kir bi fotoğraf wî şayî min dest pê kir fotoğraf fotoğraf makinesiyê ew hebûn makine analog hebûn dijital min yeş wan stendî bu fotoğraf dikişand piştî wî ji Almanya millet ew dihanîn makine dihanîn min ji wan distan min dikirîn min difrotin min tamîr dikirin و پشتی من گلک ویده کشاندن من دکشاندن ویده که هر کسی خاطره عائله دکشاندن من اوج دکشاندن تشتی başka دکشاندن من manzara dikşan من تیر دکشان بجک دکشان تشمیر دکشاندن yaş مراد گوتن avan fotoğrafat dikşini van وینا کیش de بگیره پشتی zamana tabii من ev kir من berdevam kir Pirtuk kitabı gelek xwandin der heq fotoğrafı da çûme İstanbul'ê çûm van fotoğraf van Ankara İstanbul'ê wanê ku meşgûlê bi fotoğraf wana waran min nasî da danî piştî wî min ketme ew min pêhsiyan ku hunerî fotoğraf hêla hunerî ku belgekiye jiyana û jiyana min e gundî jiyana min e qirsal کودشون متگوزه ویا تثبیت بکم پشتی ویشته سال هشته یکی ده فلان دست پیکر ایدیم ماکینه پروفسیونل استفاده می‌شود ماکینه من ئاپۆ تشتێکیدن هەری زێدە وێنەیە تا فۆتۆیەک تەی کوتژێ حەز دکێ بڕاستی هەموو ئەو بەرهەمێن مرۆڤ هەموو زارۆکێن مرۆڤن لێ وێنەیە کوت هەری زێدە ژێ حەزکی ناوەواندا کیژانە ez bêya bêj min ra nebe apût bêjî apû ez ez vê qey ez pîş bûm ez hê ciwanim bê mamoste mamoste serê min serê min fotoğrafek herî ez jê hez dikim jiyana insanê medgo xaniyê malê xaniyê tendûrê من çû evana kişand peyvan çû xweş vana ev wênehane di Türkiye'de di heremê da tu kesî hê vana nekişand vana nedi û ez çûm min keşfawan kir min eva kişandin çünkü apô yek li vir jî ev tendûr derve eva tendûrê havînê ye eva tendûrê zivistanê de berê li gunda da her malekî xanî qubbe medgo jera xanî gerandî bi dara gerandî bûn orta wê da kulekek hebû ışık dahat kedî hundur alîkî tendûr bû xanî bû li aliyê din jî tewle bû yani derê diketine hundur heywan şu tewle eva insan bira di orta wan da jî kevar hebûn kevar zanîn kewarê mêşa na kewarê mezin ew dixistine ar dixistine genim dixistine wekî embar wekî embar belê ew jî wînê wan jî hebûn اوانا هبون من اوانا زعف او من هبون قالك تجي حزب قالك تجي حزب شنكي زارت يوم بيجي مالك مالا ما يسهبو مالا يسهبو من اواك شاب باشا ابو مالا تاوا به تدري خوش مره فكر ما مسته ما مسته مالا تحزر جرا به سپاس تدري خوش مره فكر بمين خير وخشيه ده قرامي المشي بردوام احوالنا اولو ام لسوکا تتونجیانه کد بجن تتون فروشن موشه تتونا موشه گلک نافداره گلک به ناو دنگه امین هاته کهون کچاوان کامل ودره بنر حال وقت وان چوایه قوت بجور اپو برکت به تچوای تو باشی اپو قوت بشترا
ناوێتە بخێر ناوی مفرات کێکێ فرات شای باشی دشت رازی تولڤێت تتونێ دفرۆژنە وسا ji titûna mûşêra dibêjin zêrê zer زیرا راست zêrê zer e عینه وسا karûbarê we çawan in باش الحمد خدا را شکر ساعت خود نتش سن خلاص ذکرین برف dikarî piçekî behsa titûna mûşê bikê titûna mûşê stranbêjên me dengbêjê me gelek caran behsa titûna mûşê jî dikir ew qas bi nav û deng e tutname meşhur abi meşhûr e emeği dedin zahmet dedin rında tutname Rında- jüy bone yani Hevalo girênêja niha em li cem hostayekî ne madem kam hatin mûşê nava ew qas berf û bager da em rê hatin behs kirin gotin hostayekî heye bi destê xwe gelek hunerên wî hene apo merheba bi xêr hatî مرحبا سرچاوی بم سرسری بره serserê te ser gulan navê te bi xêr apo ناویم بعریه apê berî berî hosta ev dest bi çi awayî vê hunerê çêdikên evana tu çi karîş mara bibêjî اویان تشیه اویا تشیه امشخوره به هستایی خو او کا خو چه دکن طالی درسن eva گورا چه دکن گوره teşîne belê گوره هری چه دکن حوا گورا 5 میلیون پردن پیرک شوارا دستینه دبن سعات خوش tu bana hemû bi destê xwe çêdikî ev destê xwe çêdikim سعات خوش teşî başa wekî din mesela evana hemû tu bi destê xwe çêdikî heskan امانا رحشکا من هه استرسه بینم باوه Erê لیبنی bibe em ê bicermin pêşî bana bimer ku tu çawa اما یا çêdikî ام تینتین تمیز دلال تفشوی مهیه برکام هیه اتینم تیم چه دکم دارش یا تینم چه دکم ددم ملت ev ji çi darî çêdibe اویدار هانه جدار شخو که چه دوه کارچین و جدار گیبی چه دوه و جدار سیبه چه دوه ji ber ev bi qewetin darî قوتن ان قوت داره که بوده darê kebotê داره که بوده داره که بود ده ها قوت لیه ده ها رنده داره که بود ایرول بام تننه belê ev çi ne apo eva اوانا مساج ایسان فرج دوه تمار جانوی ev ki canî tamarî vedibin derhal vedibe ji bilanê xêjî hatine ji wan birine Jivana dibin çê wî saet ev xweş yanê darê kebût te a ev darê darê kebût evet darê kebût mahayî nave û xera nave ji darê kebût çê dibe îcar çêtirine wa pir bazî te pir rehet rehet te tu bixwe çivana jî tev hostatiya te em çê saeta te xweş apo tiştekî din pir behsa gopalên te dikin apo والله gopal tedvînî gopal Ev tev gopalên evana tedvînî evana tedvînî pir tiştî xweş ev yanê ji vir de darê gûze cewze eva gûz e ev gûze ev ya kebût te ev jî darê kevot ev ya darê kebût te çimkî darê kebût daha helû dibe daha xweş dibe apo ev hilûbûna wî wekî camê li serê tu çawa ev ya na cîla lê dixin cîla lê dixîne Eko cîla lê nexin parîkî ev ke îca ev ya dar ke tînin diqewirînin kolika min heye rihişka min heye çê dikim pir xweş te bixin hacetê min ba min in saet xweş îca evana jî tu bixwe bi evana destan na evana ji dîşte tê evana ji îranê de evana ji derve de evana ji derve de tê evana ji derve de tê darê xurmê ye xurme xwedî ye ev jî ji bo pişt xurandinê ev ya tamarestoyê xwe dixwînin ev ya pişta xwe dixwînin Saet xweş be. îsan yanê pê belê apo çend salet vî karî dikî bi xudê eva 10 sal 12 salê min ku li mamleket min zûre kiriye ez hatime vira îro de 12 salê min ku elvera me te li gund bêtir van karan dikir evana li gund çêdin evana te pêl serê goşt moşt û evana goşt hûr dikir ew kin darê gûze cewizê ew tu bi vî away ewa te dezgeya tey dezgeya tey gopala ev ez bawer dezgah minî gopala ew e û qalibê ku mij mamleket aniye qalibê ku mij mamleket aniye ev e aha evana gopala davê me tedvîniya haşe evana gopala davê me ke têdet qalibê xwe de dise ku nibê xwe gir derdixim saeta te xweş be yani yê orijinalê wî evin ku te bi salan orijinalê wî çêdikir evin ev ya bi demir çêbûye jî dîsanê wekî viyanê orijinal dernîne Nîne belê apo mala te ava pe destê te maş dikim Xwedeş te razî be Xudeş te razî be spas dikim Xwedê îman bide te Xwedê qeweteka herî mezin bide te tu dikarbî vê seneta Xudeş xwe te devam razî bikî be evana
avadari hanaji Kerem kapı, Kerem kevi yaliş marabeje. avadari haji büzü Dari biz yani avadari büzü akaji ne tişbeti aynı demir çavana evji usayı avadari büzü داری بزو کتتوان اینی لا آب تاوه پرتشتی تمیزه همه ایسان نزانه که داری بزو حقا خوشه Avkas hoş ne olsa. داری بزوش داری چه بوتی ده خوشتره داری بزو او گرگن آخاجی هیه کربیجی داری بزوش داری گرگن جی چیتره داری گرگن جی آنه دولی ویده تی همه ویتی ای ولاتی me orijinal der naxe. Apo lüvelatê me çend cure dar hene tu zanî li aliyê van çiyayê me. Li welatê me li çiyayê me her çeşitê dar hene hema xizmetçiyê ku çêketirne. Darê orman çeşît, darê mazî heye, darê dêdar heye, darê gelberû heye, darê kebot heye, yani darê çeşît, darê mazî heye, hema tiştê pir temiz jê dertê hema milletê me Hostatî lazım e jêra. hostatî lazım e, malzeme çêkirin lazım e, naçin. Wala ez jî hîn bûme çê dikim milletê Sebra xwe jî pêtênî tu ji vî karî jî hez dikî. Ez ku nexebitim roğa ku nexebitim ez î ser rahatsızım. Ne wisa. Roğa ku nexebitim ez î ser rahatsızım. Apo nanê te jî jê dertê. Wallah zebt nisîbê me pir zêde dertê. Hey saet xweş. Xudê dizane yani Rasûlê Ekrem çi gotibe gerem arû li çizima Rasûlê Ekrem Qur'ana xwe zêde neçe Xudê nisîbê zêde ne de elê İslamê elê kurmanca. Amin. İhtiyacı içi bebese. Lê hema li gorî roğa marû yêmekê marû ku bêl berê marû bê wê çok şikir işte be. Mala Xudê ava. Marû bê çok şikir ji vî nisîbê be. Hema ku bîna û apartûman û çêkim dîsa zê neqil bimiş dinyayê. Uzane. Boş e. Mir jî miriye, evdalê pîr jî miriye. Evê ku çi qasa mal kiriye dîsa neqil bû ez dinyayê. Uzay. Malê wî maye boş ne. Xudê emrê dirêj û hêz û qewetê Xudê bida işte pê min. razî be, Destê te razî me Xudê işte û be. qewet me iştera. Xudê pêxember te razî. Bi xatirê te, roja te xweş. Serserê min. قضاء الدنيا آخا وزيب ديالي دوتا شمديد قدم لبري بيا ضمن هرا بروح حجم بابا خالص كي مقصي شاهد وشردي بخوش ميري تمقلق للدنيا بزورا شورا جوتي لسر توبي توب در خستيش دستي على قضاء الدنيا Evalno, temaşavanên hêja. Em li sûkê geriyan em li gelek deveran jî geriyan ha wekî ku dizanin li hemû bajaran hevalek dibe mêvanê me, hostayek, mamosteyek dibe mêvanê me. Îro jî mamoste Hüsamettin Turan mêvanê me ye. Serçavê me hatî mamoste. Spas dikim. Îro em dixwazin tu me li bajarê xwe bigerinî lê berî wî jî ez dixwazim em hinekî behsa bajar bikin. Yani piçekî li ser dîroka mûşê di destpêkê de tu dikarî ji me re hinek agahiyan bidî gelo. Tabii. Mesela muş berida mesela emejin aşirki muş tabiye. Yani berida aslında mirtiya uji ya mesela ji kardukya da ji der bastı ve navi var muşet. Mesela mirizadayı evjidin mesela Portugal da. Bana aşirki kurdun mesela muş navi xod ji wisanla ji muşet İstanbul'a. İca iki yana mesela gori mejiye xo. Mesela Almanya teşekkür edibeceğim. 200 dibece meş hatiye her iki teşekkür edibece. Mesela iki me kurdu roşkacı bir kartıyla.
وکی روشکان وکی Evet. او بلکی ج مالباتا شرف خانان کو اف در وکی هرما بدلیس وکی بدلیس اف در جیت که سر میرکیا بدلیس از باور وکی روشکان بکارتینن Yani bu aşire roşki yani beşi şeref hanlara verdacı yani mirtiyaman verdacı. Mesela Mala Ahledin Paşa Prensi Emrecan Roşkan abiye Şeref Han abine mesela verda Mülesiyon bune. Yani وکی ها وکی یعنی گردای میرکتیا بدلیسه علاتین پاشاجی لوی داره گردای وکی کنفدراسیون روشکانه از باورم ساعت خوش Roşkan. Mesela bir mezgevte haneci Ahledin Bey'e 1845 da çekiliyor avakiriye. 1845 1845'da yani bir malbata hani işi çarşı sal falan yani koyu müşid hareketine yani valiti falan mirtitiye اوكرنا ما مستم جهزار و هفته و یکان کو مروانی در روشلاتا ناوین یعنی در آناتولیا جوان را ودکن و کتین وی در جهزار و هفته و یکان و ورد روشا موشه چوای یعنی وقتی کرد او روشا کردایا لموشه چهالی دایا ya muş emecen peşya manazgir tiberiş ku desi mervaniya da peş emecen Malazgirt Teverdacı, şehri Malazgirt Teverdacı disa desti Kurd abi. Tamam, emecin Malazgirt'de emecin Kurd'e peştuni. Yani Selçuklu bu konu peştuni ne? بله Evvana tin, en az 10,000 me Kurd, Suvari Ali Kadiya Huanikin. Hatta ne şahsizdi, emecin 1600 yıllar Kurd'un yani. Yani Birici idare desti Kurdanı, Miri Kurdanı, yani Mujin. Yani bizim desi میرکیه بدلیسه دانه Bilisi, Roşki ya. روشکینه بله Federasyona Roşki'de. Mesela bana babızgarta Aladin Bey'ini. Aladin Bey mesela bu emecin Prenski Bertis Kurda. Roşki'ye. بله Kurda. بله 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 Mesela bir mizgarta hasıl uçulu pencerede havatıyla. Yani bağır ki Hazar emecim Hazar Haysit. Yani hatta evdemi şuvra özerki. بله بالسری خو عیده کردای Aynı kurda piş emecin Abdülmecid Miri kurda radeke. Uçakı eyalete Kürdistan'ı avadıkın. Uçaktan bir sürü sistem zanı yani mesela. Berdamavi. Böyle bir sürü kadar bir Moskova, Peymana Moskova yani vi evki radeke. İşte bir cumhuriyeti de vi evki radeke. Tabii Rodiroki da. پیش دما ببخشه دما قصری شیرین داشی روشا موشه دست دست کرده دایا دست نوسا کرده. یعنی هر ناون داوی دست کرده داد مینه Aynen. ساعت خوش به ام توری که کوین جامیه و ام صحبت خبر دوام بکن چه دبر حوال نورد Navi veren mesela Yıldızlı Khan. Hemen Muşi de bizim Tete Khan'ı. تتر خانی Tete Khan'ı. تتر خانی Hazaru Hasidu Nozdeda Mir Seyfeddin. Tabi Brayhu Mir Mustafa. Yani bu Alevi malbatı çekirine. Yani par resora kir şareder ya Muşi. Yani rasti gore diroki çene kirine. Mesela bir Ali Hanı'da emecin navi Hosey Ermen hebu. Verdacı Kurt hebu. Kurt rakirine. مامستا اف جالیه کی هاتیه تا گو کی Ya چکینه Mir Seyfeddin u Brayhu Mir Mustafa. Yani vanan bir malbatı dijin Roşki ya. روشکی ها Malbata Şeref Khan'a. Yani Hazaru Hasudun Noti. آخر دیسا کردا چکریه لی ایرو Aynen. دیسا گویا مال هن کسی Tabii دنه malı yakidi ne? Yani embeycin sesidu şesti embeycin evkeye. Oda heye. سیسدو Şest. شست اوده تده هیه Eye. Mesela beri embeycin gunda da gundiye çakı dağıtan hesbi hu keriyo hu. وکی Embeycin خانه mesela sukavuş önderda mesela.
mesela danın evareci hündra daman proje verda mesela hem hasbi danın hem bizim kere vajdır. Owan jî xwedî Evet, wan jî ew xwedî jî dikir. li derê diman. Lê mamoste niha girtiye em nikarin bikevin hundir ez bawerim wekî ew ê girtin restorasyona wî ye mala te ava be em berdewam bikin. Gera me berdewam e. Wer kerem ke. Evya em bejim mizgefta Türkiye'de bejin ulu cami. Mizgefta mezin. Evet, Li hemû bajarên Bakurê Kurdistanê bi taybetê û bi navê Ulu Camî camiyek heye ha. Nane rast mesela Çin Ahmet'e direni camiye mazın. Evet. Tudbini yani. Şimdi evana em bejin Kurdistan'da çıkaz camiye mazın hebin evana hamici beri ateşkede buna. Pişvi de buna şemsi dergahı. Mamoste niha em li mizgefta mezinin te got ev mizgeft lê tiştekî balkêş dema sohbetê te anî ziman te got bêtir ev der wekî ateşgehin yani ciyê ku zerdüştiyan jî mabedê xwe lê kiriye. Derbarê vê mizgeftê de tu dikarî ji me re çi bibêjî? Keki em bejin ji Bakura Kurdistan'ı çıkaz mizgebti mazın hebin baver ki bana hamici yani em bejin mabedi zerdeştiyanın. Evana beri ateşkede bu da. Yani mabedi zerdeştiya bu da. Pişvi de Kurdime mesela şemsi hene. Kurdime em bejin İro em de bejin riya hak. Ahli hak ve der diro ki de em bejin riya ras elamlara da. Ve de em bejin feili u ezidiyet udrin. Evan diro ki hani hamici nezi hevin berdavame hevin. Hep çünkü cudatiye bu da Kurdada. Yani van mizgab tane tu ledir şu kevri vi berheni. Tu çekirin avi berheni şu tu dibizani ki eser ki Taybet. Belê taybetmendiyekî wisa xuya ye mesela mizgeftên dinê yê ku milê dinê hert mamoste ev ewin bi kevirên xelatê lê eva kevirên normal keviran ev hatiye ava kirin yani Evet. newsa tabii cudatiye vi mizgab tane cudatiye em bejin mizgab tina yekemin kevir ev ya. Mesela edran kevir xelatiye evana bu xu kevir heremine mesela. belê kevirên evê bê herêmê Mesela newsa tu ledir minara mesela pişti diro ki dibini sene Nisan diye 1770 çekirler. belê Yani lê ne rasiya wî ne Tabii, tabii. 1907 emrê min xwe de jê razî Rasta yani megot ya yani bana dergahı zerdeştine ya. belê mamoste mala te hezar carî ava be Sahibi spas dikim te şeref da bernameya me te şeref da Kurd Shopê serserime serçavem rahatine Serserî mala te metişteki alikariya vekili xwedê te wekî zêr fêde dame sahibi mala te hezar carî ava be spas dikim Uji xeyratine serçava rahatine. باشه هوال نو ام في حفته جهاتن داویا برنامه خو گرامه یا لولات اف حفته لموشبو و ام هدي هاتن داویا برنامه خو گرو گشته که گلکی خوش گلکی بفیده بو حتی برنامه کدن حتی برنامه کدن لباجار کی یه باکوری ولات ما از بجم بمینن خیر و خوشیه ده بمینن سر اکرانه کرشوپه گرا ولات جبیر نکن خاطره و